Dixwazim qasî ku zimanê min vegere ji we re behsa malbatekê bikim. Kalikê wan ê ereb ji sirrekê tê, nebiyê wî Elî bi sirrekê wenda dibe. Li herêma Toriyan navê her kalikekî wek efsaneyekê ye. Ereb, Mico, Elî, Evdilkerîm û Mihemed Selîm. Rehm û edeleta dilê wan wek behrê ye. Navê kalkê Ereb di rastiyê de Evdirehman e. Ji Şengalê çawa dibe ji malbatê diqete û tê herema Cîzre Botan. Lê çima qetiyaye tu kes nizane. Sirr e. Li Cîzra Bota dibe qehweciyê mîrekî. Di dîwana mîr de xizmeta mêvanên wî dike. Rojekê ji binxetê cerdek davêje ser kerî û sirûyên mîr. Kes newêre xwe bide ber û bi cerdê re şer bike. Evdirehman hespê mîr yê bi cisin siwar dibe û dide dû cerdê. Xwîn ketiye çavê wî. Bi tena serê xwe bi dehan merivan re şer dike û talanê şûnva vedigerîne. Mîr li ser vê qenciya wî dixwaze keça xwe bide Evdirehmîn. Lê Evdirehman qebûl nake û ji bo mîr xwe jê re deyndar hîs neke, xatirê xwe jê dixwaze ji wir vediqete û tê basqila kêvil. Li vir diçe ber pezê axayekî. Çima ku ji Başûr hatiye, dewsa navê wî Evdirehman li vir bi navê Ereb gazî wî dikin. Ev nav li ser wî dimîne û yê ji toremên wî re jî bêjin Erebiyan. Di demeke kin de bi pisporiya xwe dikeve çavê axê. Axa qedrê wî di ser xulam û xizmetkaran re digire. Hin kes hesûdiya dikin, diçin ji axê re dibêjin weleh şivanê te yê ereb çav berdaye keça te ya kulîlkê. Axa mirovekî zana û dîtî ye, bi hêrs tev nagere. Roja ku kulîlk diçe bêriyê her du kurên xwe pey wê dişîne. Dibêje hela herin û ji dûr va dîna xwe bidinê ka çi diqewime. Bi şansa li wê rojê jî Ereb nexweş bûye. Kulîlk bang dike dibêje bira min nanê te aniye wer nanê xwe bigire. Ereb dibêje xwişkê Ez nexweş im. Ji kerema xwe re cihekî de daliqîne ez ê bêm bigirim. Kulîlk bi tena serê xwe dotinê xelas dike, bi tenê dema kulîlk ji bo barkirina meşkan alîkariyê dixwaze, ereb tê, bar dike û kulîlk vedigere malê. Her du kurik diçin ya dîtî ji bavê xwe re dibêjin. Axa ji ser vê bûyerê kulîlka xwe bi Ereb re mer dike. Lê Ereb naxwaze bin siya axê de bijî. Kulîlkê hildide û ji wir jî bar dike diçe pişt kerboran, şatrayê cîh û war dibe. Ji wan re heft kur û keçek dibe. Sal wek avê diherikin. Zar mezin dibin. Zarên kurîn xort û leheng, keça wan jî wek hûriya bedew e. Li wê gavê herema Lêne di bin serweriya Mîrê Erbayê de ye. Mîr zalimekî bêînsaf e. Zilma wî ya herî mezin jî çavberdana keçan e. Dilê wî bixwaze keçên kê bedew bin, dişîne dide anîn û çend rojan li ba xwe digire û paşepê şûnva dişîne mala bavê. Ji ber vê zilmê ji şermana ne kes li rûyê hev dinêre. Ne jî taqet dike hember derkeve. Mîrê Erbayê dema keça Ereb jê dixwaze, kurê Erebî piçûk Micwel planekê çêdike. Micwel pir dişibe xwişka xwe. Hêj rûdana wî jî derneketiye. Roja xwişkê siyar dikin xêliyê ew li xwe dike. Li gorî planê Micwelê lêxe mîr bikuje û êgir berî qonaxê de. Erebê jî bi tevlî her şeş kurên xwe yê din êrîşî bîne ser qonaxê. Mîr ku êvarê tê ser livînê xwe, Micwelê rûbixêlî xençerê ji ber xwe dikişîne û hevdeh xençeran mîr dixe û êgir berî qonaxê dide. û dewrana Mîrê Erbayê hildiweşînin. Gelê heremê dora Ereb û Kuran berhev dibin û vê malbatê dikin rêberên xwe. Ereb jî her kurekî xwe li ariyekî heremê cîh dike. Mirad dişîne Zengan. Evdirehmîn dişîne Îzar. Xelîl dişîne Xelîla, Qasim dişîne Bamerd, Şerîf dişîne Şemsê, Cafer dişîne Gêrê, Mico jî dişîne Çêlik. Bendê bin, em ê di çîroka xwe ye bê de behsa serweriya malbatê ye Çêlik bikin.